Civaka Êzidî li bajarê Centerville li wîlayeta Virginia civiyan û bîranîna sala yekem ya komkujiya Şingalê şermezar kirin. Wan şemal hilkirin li mala rêzdar Hisên Ilyas yê ku ji sala 1999 de li Amerîka ye û bi bêdengî li dora şemalan sekinîn. Hezar rehmê Xwedê li gorê şehîda be û ên mayî jî Xwedê bisitirîne. Wê li destê Daiş de jî Xwedê derikî xêrê jê re bihênêrê û sebebîka xêrê û banî çend xweyî şîm û şerefêt alem himî dikîn. Çavê xwe bidine Êzidiya carka di wiha bi serê Êzidiya neyê. Piştî hilkirina şemalan ew hemû civiyan û li belgefîlmekî nerîn. Ev fîlme ji aliyê Hekîm Şemo ve hatiye çêkirin û tê de dide xuyakirin sêyê meha heşt ya sala 2014 çi çêbû. Malbat hemû xemgîn bûn û êşa wan di çavên wan de diyar dibû, demê wan di fîlm de didîtin kes û karên wan koçber dibin û tên kuştin. Ez gelekî aciz bûm. Got bavê min, birayê min, xwişkê min. Gelekî sab bû. Ehlê min. Gelo civaka Êzidî li bajarê Centerville çawa nas kirin û ew li kî vebûn demê wan bi wê roja dijwar bihîst. Saet sê şev bû min telefona xwe dinêrî min dî hinek xelkê me tiştên ser Şingalê danîne. Berê jî dilê me bi tirs bû me zanî wî tiştên hebê. Û dayik û bavê min nû çû vegerî bûne Şingalê wê rojê bi xwe. Berî wê bi du roja berî çêbê. Ez li şixul bûm wê rojê hevala min ji Almanya ji min re xabir kir. Ez min fewren telefona malê vekir min got ez bavê xwe re peyivî min got ka te tiştekî wiha bihîste Şingal çû. Bavê min got a got ez jî niha bê esê hama. Ez fewren hatim malê yanî ez ez şixul nemam ez fewren hatime malê û I heard it from my family members, my parents. Min ji malbata xwe ji dayik û bavê xwe bihîst. Reaksiyona min ew bû ku ew tiştekî gelekî xerab e. Lê min fêm nekir çi çêdibû. Ez a ser textê xwe bûm, birayê min 24 cara telefonê ji min kir ji Elmanya, cara talî nos pê esa, bira gota min got Şingar ço. Min got yanî çawa got Şingar kefte Daiş, Daiş yanî kefte Şingar hemî de yanî min kefte destê Daiş de. Di vê demê ku bi hezaran kiçin Êzidî di destê Daiş de ne û bi hezaran Êzidî koçber bûne, gelo hêvî heye ku gelê Şingalê rojekê vegerin malên xwe? Xwezî bes çawanê yanî heta niha bi saleke hîç tiştek çênebûye. Bes heke tiştek çêbûye ala min vedigeriha. Kê navê heke bes qala Şingal bikin dilê me hema li vir şewitê. Çawa êkî navê vegerê welatê xwe. Çi ji welatê însan şêrîntir hene. Êzidî bang li civata navnetewî dikin ku alîkariyê bikin da ku kiç û gelên wan werin rizgarkirin û vegerin Şingalê. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.